Guhdarê Hêvî FM çaxê we bi xêr be. Timî welatî ji bo pêdiviyên jiyana xwe bi kar bînin, divê ew pêdivî û bi taybet weke xwarinê di bin çavdêriya hin rêxistina de derbas bibe û goşt yek ji van pêdiviyên herî giring e û ya ku herî dûrî çavdêriyê de di vê demê de. Gelo çi sedema ku goşt di meslexan de nayê amadekirin û ta çi radeyê komîteyên çavdêriyê vê yekê kontrol dikin? Ji bo vê yekê ez Zoya Ebdurehman min nerînê hin welatiye ji we re anîn. Her wiha kesê berpirsyar ser vê yekê di vê raporê de kam bi hev re lê guhdar bikin. Merheba. Ya hela. Kar xwe bide naskirin? Navê me Elî Mihemed e. Ez ji bajarê Qamişlo me. Elî tu weke welatikî ji bajarê Qamişlo tu goşt ji ku de dikere? Bi rastî yanî her yek meselen ême merivê me li cem me heyî dikanek a qesab vekiriye. Teban ême em nas dikin eno ev însan meselen berx her roj yanî meselen şerjê dikin û meselen lehmî yewmî ye. Em ji yewmî nadikirin. A wekî din em dakevin sûkê wilo cem qesaba me ro nizanin goştê çi li cem wa heye. Belê tu zanibî ev kesê ku tu cem wî goşt dikire dewarê xwe li ku şerjê dike? Ew li cem wî li malê yanî meşxur wek tu dibê xurfakê kirî meslex li cem xwe li malê ew şerjê dike û dizebitîne wilo yanî li cem wî li malê meslexekî wilo biçûçikî vekirî. Nerîna te digot ku şarederiya Qamişlo meslexkê ava bike wê ev tiştê han baş bi yan jî na? Ev tiştê hanê gelkî baş e leno teban ewelen wê reqebê ser hebe taniyen yanî her însan wê goşt yanî wek tu dibê wê berxê xwe bînî yan meselen heywanê ê li cem xwe wê bîne. Yanî wek tu dibê li cem yanî miqabilê doktora wana hûn ê şerjê bikin, wê fehs bikin, wê hemî tiştî bikin eva ya tiştek gelkî baş e yanî. Belê, saet xweş, spas. Ya hela ehlen û sehlen. Merheba. Ehlen û sehlen. Dikare xwe bide naskirin? Navê min Nisrîn e. Belê Nisrîn, tu ji Qamişlo dema ku tu rû goşt dikire ti metirsiyê te hene ku ev goştê hanê ji heywanekî yan jî dewarekê nexweş bin yan jî fetisî bû mirî be? Wele bi îtîbar gelek hene heywanê mirî şerjê dikin, ê nexweş şerjê dikin, damîrê wana dihemilîne bi te'dê li milet bike. Ji ber wilo em ji xwe re qesabê cîranê me heye, em zanin bê li ku şerjê dike, heywanî çilon e û ana lejna siha derdikeve sûka goşt jî, goşt fehs dike û xitim dike. Ge goşt nexitim kirî be em wî goştî nakin. Çi daxwaziyê te ne got ji ew kesê berpirsyar ku derbarê mesela goşt Qamişlo bistîne? Ez bi hêvî min ji wan meslexkê bihedidînin ji wan re vekin û goşt giş ê qesaba giş a di riya meslexê re be bi îtîbar meslex doktor heye fehs dike nahê li goştê memnû ê muxalif derkeve em dixwazin ku ev meslex vebe ji bo alîkariyan vî miletî bikin û goştê paqij bike wan. Spas. Spas xweş hello ser. Merheba. Ser çavan. Dikare xwe bide naskirin? Ez Mihemed ji bajarê Qamişlo. Di nerîna te de ev goştê ku li bazara goşt ya Qamişlo tê firotin. Gelo ev goştê hanê tu çawa nas dike? Bêje ev goştê hanê paxij e yan jî ev li warê han nexweş in yan jî na ew biriyekê durist hatiye şerjêkirin? Bi rastî dema ku yanî ku em dirin goşt dikirin ne tenê ez yanî ke milet gava ku dirin goşt dirin ez bê qey ev tiştê han tune ye mesela goşt mextûm e ya goşt paqij e ya ne paqij e. Dirin dikirin tên çê dikin û îhtîmal ne goştê yanî dirin goştê berx bigirin bi kûnê çêlekê derdikeve çêlekê ew ji ku zanin feqîra nizanin yanî. Te tu derbî dîtiye ku te li jinê evê çavdêriyê ê muraqebê ji şarederiya Qamişlo digerin li vê bazarê? Te dîtine tu derbî? Em dîtinê digerin karê xwe dikin lê karê xwe dikin kes ne teqeyîdê bi wî karî bikin ji aliyê qesab ji aliyê dikanan. Belê saet xweş. Xweştir. Merhaba. Merhaba xan. Ger xwe bide naskirin? Ez Faris Ebu Ahmed im. Ez qesab im. Birêz tu weke qesabkî li sûka goşt em dibînin li vê derê. Goştê tu li dikana xwe difiroşi tu li ku derê şerjê dike? Xwedê ana me bide em li Hartayê şerjê dikin, nek li xwe dûr bek şerjê dikin. Heseb ciyê ku mesela ew dixwazin yanî em dixwazin. Ana go meslex hevanaka yanî ev meşakilê me giştin ew. Belê çi daxwaziya yê? Yani daxwaziya min ez dixwazim ku meslexa me nîzamî be doktorê me paqij e, doktorê me tê cem me. Tê her sibe tê fehs dikê ji me re diçê. Tê dînek jê carna piştî nîro tên digirînin. Kuştê qeçax e tê mesela ê fetisî tê ê ne paqij tê. Fêm kir xwe. Ca êm em hêviya me ji Xwedê û ji we yanî em dixwazin hûn tişkî bidine me ji bo ku em jî mirtah bin. Birêz ev goştê ku tu tînî cem xwe derbekê te xitim nekiribe. Kesê ku tê zibûnê te ew goştê han dikiri yan jî Dikirin welleh. Welleh dikirin. Goştê miletê me feqîr e welleh dikirin. Bi rastî ji te re bêjim. Yanî hemik hemik xelk nizanin. Hinek dostî meselen wek nala hazira meselen ji goşt fêm dikin mumkin e ku ne medmûx bê nabe. Bes ku hinek jê hene gelek jê neme di nav de. Ji hêla nirxan yan serê goşt çawa yê goşt? Searê goşt tune ana. Ana vêga bi 1800 difiroşin, hinek jê bi 2000 difiroşin, hinek jê meselen kêmtirî wilo jî difiroşin. Yani ser meselen ana vêga goştê berxê nêr û amê nabê wek hev. Belê. Ji komîteyên çavdêriyê yan jî lijneyê muraqebê hene ji hêla şaredariyê ser seara, ser nirxan? Na, seara na. Es'ara na bes ema wekî din yani nû ana bikoş yani salihe ne salihe mumkin e. Bes ema wekî din ji es'ara na iştexilin. Derbî goştin te anîne û ev lijneyên muraqebê ya komîteyên çavdêriyê ji hêla şaredariyê ji ser îtlaf kirine yan jî musadere kirine ji ber ku tu derbî bi sext zidifî wilo. Mara na walla bes mewduê me li vê derê gelek çêbûye wilo bes ji Nahiya min ve nahê min. Belê ew goştê got bin çi dikin ji wan? Wallah dişewitînin. Ana wê ricanê yek li cemel vir bû camêr çêlekek heqî dor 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 300 hezar wereqe bû. Ram bir şewitandin. Belê nexweş bû ser dimayê. Şewit ne li heqî ser. Kêr negiha ser. Kêr negiha ser fetisî rabû li verê rajnê de birin şewitandin. Hevala bir şewitandin. Gelkî bi xêr. Lew sehla. Guhdarê Hêvî FM piştî me nerînin hin welatiya dîtin me berê xwe da Şarederiya Qamişlo û me ev hevpeyvîn li gel Rêveberiya Tenduristiyê kir her wiha cîgirê Serokê Şarederiyê kam bi hev re lê guhdar bikin. Merheba. Merheba Serçav. Dikare xwe bide naskirin? Ez navê min Rûwad Mehmûd ji Rêveberiya Tenduristiyê Şaredariya Qamişlo. Birêz Rewad ta vê demê em zanin ku mislix li bajarê Qamişlo tune ye. Hûn weke beşê tenduristiyê li şarederiyê we çawa kontrol kiriye ev yeka hanê? Destpêkê spas ji we re ku hûn yanî hatine ji me mektebê û li ser vî mewduê hatin hazir bûne. Pirsa we gelkî muhim e. Bi rastî em ke Rêveberiya Tenduristiyê dema ku li vê dekê me şarederiya Qamişlo Rêveberiya Tenduristiyê ava bû, beşê tenduristî hatin yanî bînaen ser şaştîk çêbûbû heya ku rêveberiya a şaredariyê tembîh bû ku divê ku divê beşekî tenduristî hebe. Em naxwazin em wilo gelkî mewdû jî dirêj bikin bes ez ê bi kurtî ji we re bêjim. Berî ku dayra siha li vir ava bibe endamê ê temwînê disekinîn ser vî mecarî û şaştîk çêbûbû hevalên me ê temwînê çûbûn yanî goştin girtibûn ew goştaya yanî ti ti şaştî tê tune bû salih bû ji xwarinê re û salih bû li istihlak re yanî. Dûr şarederiya Qamişlo nih tembîh bû got divê em em hinkî muxtasîn bînin ser vî mecalî bisekinin lienno çênabe meselen eşxasnî ne muehel ne akadîmî herin ser vî karî bisekinin. Piştî wilo me anîn em ke endamê siha em hatin me dextorê beytarî anîn me lejne çêkirin lejnenî xas ku mutabaa vî mewduî bikin û lijna me heye ana bi şekil yewmî derdikeve sûka goşt muraqeba a goşt dike û xidma me heye xas bi me bi birêveberiya tenduristiyê bi şaredariya Qamişlo em derdikevin goşt kontrol dikin. Taban em ana em ke rêveberiya tenduristiyê em bi rastî em kêmaniyê dibînin di vî mecalê de û em em serê 100% em kontrol nakin goşt ji ber ku meslexa me tune ye li bajarê Qamişlo meslex tune ye. Taban daxwazê me ji roja ewil de em ji şaredariyê re dibêjin ji rêveberiya şaredariyê re ku em meslexê dixwazin. Yanî em nikarin bê meslexê em kontrol bikin. Lieno bajarê Qamişlo pir mezin e û gelek şerjêkirin li mala çêdibe û ne li malnî kom in yanî herêk li cîkî çêdibe. Me nikarî baş kontrol bikin em dadikevin ême li Qamişlo sûka qesaba heye yanî ji berê li hîn di eyamê Frensiya de ev sûk çêbûye wek bê tecemû mehelatê ê qesab in yanî. Em dadikevin wê sûkê û hinek mehelatên dijî hin nêzîkî hev in em wan kontrol dikin bes kêmasiya me heye ku em mehelatê ê ba ê bajar kişî em kontrol nakin yanî ê ehya in hene meselen em nikarin em bigihên wan. Ji bo wilo ku meslex çêbû wê baştir be. Taban em daxwaza me heye û heval ser sekinin yanî va ana li gor agahî giyanê me ge erdek kerîne hazir dikin û him wê bikin cê kerîn û firotina a pez jî û him wê wê meslexê ji hundirê wê çêkin û taban ev divê evana taban şurûtê sehî tê de hebin yanî ana meslex bi şekil am divê şurûtê sehî tê de hebin yanî divê ava wê ser çem be divê dûrî bajar be divê yanî evana giş divê hebin taban heval ev tiştê ixtiyar kir ez vim belkî mantîqe jî li aliyê girê reşê yanî ixtiyar kirine û inşallah yanî dema nêzîk do meslexa me çêbibe. Gelo ji sedî çi qeysî hûn kontrol kiriye ev yeka? Dê ana berî niha mişter got îtîbar meslex tune ye yanî ême tecemûa va mehellata heye li sûkê li bazara Qamişlo em dadikevin yanî em karin ji ter bên serê 70% em kontrol dikin û teban birkî ana hûn ke radyo jî û ke ragihandin jî û ser sefhatê înternetê jî hûn gelek cara dibînin di dimnê ragihandina a şaredariyê bi şekilî yewmî îtlafa a goştê nebaş me heye delîl bino muraqebe heye yanî dixtorê me beytarî her sibe derdikeve bi şekilî yewmî û rojê ne carekê derdikeve rojê du car û sê car û carê cewlatnê êvarê jî derdikeve. Em kontrola goşt gelkî baş dikin. Em ser vî mewduê disekirin bes eşter em serê sedî ne sedî yanî belkî 75 heya 80 em kontrol dikin. Taban got sibê meslex çê bi inşaallah yanî em bi hêvî ne got em karibin em serê 100% bêtir jî yanî ji bo welatiyê me gişî yanî bera dilê.